هەفدەمی دەستپێکردنا شۆڕەشە سووریە ساڵا 2011 و گەرتنێن لە ڕۆژاوای کوردستانی و سووریە ڕووددان پێویستیا تەفگەرا کوردی یەک رێزی و یەک هەلوێستیەکە سیاسی لەگۆڕ قوناغان و یا پەیدا بووی هەبوو داکو ئەو دەرفەت ji bo xizmeta gelê Kurd û doza Kurdî were destxistin. Ji ber wê yekê di 26 Cotmeha sala 2011 de damezrandina Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li Qamişlo hata rakandin ku tê de 11 partiyên Kurdî yên Rojavaya Kurdistanê yên xwedan behwerî û heman nerîna siyasî di nav wan de nûnerên rêxistinên jin û ciwanan kesayetên serbixwe li xwe digirt bûn yek laşê siyasî bûn nûner û dengê gelê Kurd li Sûriyê û ew yek di cadaya Kurdî de hembêzkirina milet jê re xweş dihat xuya kirin. Piştre hejmara wan gihişta 15 partiyan. Yekem serokê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê jî Dr. Abdulhekîm Beşar bû ku di wê demê de sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Alpartî bû ku îro li Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya pedekesê nas kiriye. Ji wê demê ve tanha tevlî hemî astangiyên tên li pêşiya karê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê enekesê di xizmeta gelê xwe de berdewam dike. Hevdemî damezrandina Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê PD helwêsta xwe ya siyasî jî berûva jî partiyên Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê da û rêkeftin rejima Sûriyê rekir ta ku desthilatê deverên Kurdî bi wekalet ji rejima Sûriyê wergirt piştî redkirina partiyên enekesê ji daxwazên rejima Sûriyê serokê wê Beşar el-Esed bi dûrketinê ji pêla şoreşa Sûriyê ya ku agirê wê roj bi roj gurtir dibû çavê miletê Sûriyê jî li rûmet û azadiyê bêhtir vebû û geş dibû. PD ji wê demê ve di armanckirina xwepêşandar û xwepêşandanên gelê Kurd û Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê çalak van, xebatkar û siyasetmedarên Kurd yên partiyên wê de bi taybet endam û kadir û serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de berdewam e ta roja îro. Ji bo nîzîkirin û yekkirina helwest û yekrêziyê di navbera tevgera Kurdî de û bi serpiriştiya Serok Barzanî rêkeftinên hewlêr yek, hewlêr do di sala 2012 û 2013 de hatin encamdan. Piştre rêkeftina Duhokê sala 2014 ku biryar û xalina pir giring ji bo birêveberiya Rojavaya Kurdistanê parastina wê û avakirina lêvegera siyasî Kurdî li xwe digirt hatin îmzekirin. Lê di her carê de piştî ku serkirdeyên PD ji başûr vedgeriyan Rojavaya Kurdistanê li gorî çavdêr tekez dikin. Bi biryara Qindîlê PD ji rêkeftinan diraviya û li wan rêkeftinan nedbû xwedî. Dest bi kiryar û binpêkirinan di dermafê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de dikir ta ku ew rêkeftin pûç dikir. Her wiha PD heman tawan û kiryarên kirêt binpêkirinên di dermafê enekesê û alîgirên wê de kirine. Herî dawî şewtandinan vîzgehên wê bo cara di duwan û sisyan serbarî gef û fişar û binçavkirina endaman. Di Nîsana sala 2019 de destpêşxeriya Fransî bê serpiriştiya Amerîka lê danûstandinên di navbera Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û pênekê de dest pê kir. Lê tevî derbazkirina qonaxeke pêşketî di danûstandinan de levkirinên serhatî îmzekirin ku her du alî li ser bilgirnameya siyasî û avakirina lêvegera siyasî li hev kiriye. Lê milîsên PD û faşîstên navê ciwanên şoreşger yên ser bi PKK ve rêl ber berdewamî û serkeftina danûstandinan girt. Hetanha ji ber wan tawan û kiryaran danûstandinên Kurdî hatine rawestandin. Ji bo çesbandina mafê gelê Kurd di Sûriyaya nû de Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kar û xebateke berçav kiriye û gelek hevdîtin li gel serok û berpirsên welatên herêmî û navdewletî di nav da yên zilhêz ku dosyeya Sûriyê de xwedan bandoreke xuyan e wek Amerîka, Rûsya û Fransa û Tirkiye civiyana û doza Kurdî jî li ser masên navdewletî hatiye pêşkêşkirin. Ku îro du endamên Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di nav Komîta Destûriya Sûriyê de ne ku her yek ji Dr. Abdulhekîm Beşar endamê Komîta Destûra Sûriyê û endezyar Kamîran Haco endamê Komîta Piçûkirî ya Komîta Destûriya Sûriyê li xwe digire. Her du di wê komîtê de beşdarin hemî karînên xwe dikin mafê gelê Kurd di Sûriyaya nû de were çesbandin. Sala 2017 Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê hewl da kongrê xwe çaran li bajarê Qamişlo li dar bixe. Lê milîsên PD êrişî civîna Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kir û rê neda kongrê çaran birêve biçe. Ev demeke biryara kongrê bê werel darxistin. Lê ji ber astangiyên PD hetanha kongr nehatiye darxistin. Pêwîstî niha bil darxistina kongr heye. Derbarê liv û tevger û çalakiyên Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di van rojên dawiyê de ev çend rojin
دەستەیە سەرۆکاتیە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ سەرۆکێ وێ سعود المەلا لێ هەولێرە پەیتەختە هەرێما کوردستانê hevdîtinan encam dide ji bo birêkxistinkirinە karê enekesê. Hevdîtinek roja şemiyê 18 Hezîranê li gel Serok Mesûd Barzanî encam daye. Di wê hevdîtinê de enekesê behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê û binpêkirinên milîsên PD û êş û azarên gelê Kurd û rewşa Efrîn, Serêkanî û Girêspî kiriye. Ji aliyê xwe ve Serok Mesûd Barzanî di hevdîtinê de dubare piştevaniya xwe ji bo mafê gelê Kurd û doza Kurdî û pêwîstiya yekrêziya navmala Kurdî û nîzîkbûna serkirdeyên enekesê ji miletê xwe li welêt û manal serxaka xwe daxuyanî. Di sala 2015 de Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê pêşmergeyên roj wekû hêzeke leşkerî ya Rojavayê Kurdistanê ku di sala 2012 de bi serpiriştiya Serok Mesûd Barzanî hata avakirin li xwe gert. Lê heta niha rêveberiya PD rê nedaye pêşmergeyên roj bi erkê xwe rabin û vegerin Rojavayê Kurdistanê gel û xaka xwe biparêzin.